Dilşêr Bêwar nivîsê, Zozanê Onfansê, tavê pencê xwe ji ser pozê çiyê ve berda xwarê. Barana ku doh de dibare, niha veguheriya xwenaviyê. Kalîn û merîna pezê di êvarê de, dibin şiliyê de tevlê xweşîna ava çem û cihokan dibe. Şêniyên zozanan bi bawîşkan ve ji bin kon û çîtan derdikevin. Têr û tilûr per û baskên xwe diçirpînin. Zinarên asê yên gelî mîna sûrên çîn û maçîn li hev aliyayî, dibin tavê de dibiriqin. Hilm û gulma ji erdê bilind dibe ve diguhere mijeke tenik. Keskesûra ku konê xwe bi ser devê gelî û mija tenik ve vegirtiye, bi bedewiya axêre cî bi cî têsa têrê tawis li bînahiya meriya radixe. Hoke hoka heso ye. Heso dike nake, leq bi pezê di êvarê de nik nedaye, binê xwe nakeve. Ji xeynî çend bizin û nêriyan hema bibêje, pezê mayî li ser xwe dihênije. Bi şirînbûna tavê re xwenivîn sekinî. Bir rêpez bi carekî ve xwe ji şiliya barî bû daweşand. Hêdî hêdî li çêrê rast bû. Li pozê text Heso pişta xwe da zinarek biçûk û pifî bilûrê kir. Lê meqamam li ber dilê wî negirt. Bilûr danî, çavê xwe li ekranê telefonê gerand. Wekî ku li tişta payî rast nehat, mirozê xwe tirş kir. Xemek li deşta dil rûniştî bû. Kûr û dûr fikirî, rê nebir ser sebeban. Reqsa xweşkoka di ekranê Onfansê de ya du şev berê anî bîra xwe. Ew jî nebû derman ji xema mîna kirê cixarê pêşgarî wî bibû. Du sê caran kire kixtekixt û dest avêt kerika go. Lêlê sebrê sibe ye, dilê min ji dila dilekî dîne. Di şefeqa Xwedê de dikim nakim rayê lê nabe. Kulê tu bi kul bî bikevî nav çerxa vê serdemê. Ji êvar da deng ji vê mîrata înternetê nayê. Xwedan xêrek tunîne xeberek bi Elon Musk xwedayê Starlinkan ve bigihîne. Jere bibêje hey ocakor û ma tu nizanî sebra hesenîk û bêdîtina dev û lêvên çêkirî sing û ber û memkin estetîkî nayê. Hey wayê hey wayê. Heso saetek berî meğela pez kerî li guherî da meğel. Her du kûçikên xwe her yek li aliyek pez bicî kir. Ji barxaniya li ser pişta kerê tiving girt awît milê xwe. Bi lez û bez berê xwe da pozê çiyê. Dema gîş pozê çiyê di xwêdanê de kumêt bibû. Bi çavpêketina sinyala înternetê re west û xemên xwe ji bîr kir. Bi lez û bez balîkariya heşê çêkirî girokê vîdeoya dîmenên kesksora li devê gelî xwe daweşandina pez û kefa bi ser devê cihokan ketî tevê kilama xwe edit kir. Bi kelecan vîdeo li TikTokê bar kir. Ma li benda bertekan. Like û şirovel li bin guhê hevketin. Bi ewtîna hirçû û gurcê re li xwe warqilî. Deng lê bû şima. Pozê tivingê da hewa bi teqeteqa gulehan re ber bi meğelê pez revî.